Hemed dema te xweş be. Mijare te mijareke gelekî giring e. Dem jî ji bo te vekirî ye. Em dixwazin bêtir te ji me re ragihîne rewşa li vê navendê bi çi rengî ye. Gelo hemî cîhaz li wê de tên peydakirin. Mehane çend nexweşan pêşwazî dikin ev navenda han û bi çi rengî sîstema wana bi çi rengî yanî çi ji nexweş tê xwestin heta ku karîbe derbasî vê navendê bibe kerem bikin. Belê Aras dem baş ji bo te û ji bo hemû temaşevanan. Em niha li navenda şiştina gurçikan ya ku girêdayî Desteya Tenduristiyê ya Kantona Firatê ne. Yanî bi rastî berî ku navendekî bi vî rengî li Kobanî vebibe nexweşên hane ku pêwîstiya wan bi şiştina gurçika hebû neçar diman ku derketina dervayî Kobanî bajarên din yên Bakur Rojhilatê Sûrî ku derbasî wan herêman bibin li wê derê şiştinê gurçikan pêk baynana lê rastî derfetê her kesî tune bû jî ku bikanibe derbasî herêmekî din bibe bi taybet ku şiştina gurçikan li deverên din bi awayekî pere tê kirin ku her carekê gurçik bê şiştin derdora 50 dolar yan jî 60 dolarê Emrîkî tê ji wan tê standin. Nexweşê şiştinê gurçikan jî ku divê herî kêm heftê du caran bê şiştin. Lê ev derfet dest her kesî de nebû ku bikanibe hefteyê du caran bi bihaya 50 dolarî an 60 dolarî ku bikaribe vê şiştinê pêk bîne. Lewra pêwîstî hebû ku navendek bi vî rengî li bajarê Kobanî vebibe ku ev navend jî sala 2017 de hatiye vekirin lê ne di nava bajarê Kobanî de bû li gundê Helincê bû û wekû cihekî taybet ji bo vê navendê cihekî ku li gorî pêşwazîkirina nexweşên ên şiştinê gurçika tam nebû lê îsal di meha çaran de li bajarê Kobanî li taxa Kaniya Kurdan ku tê naskirin li vê derê bi temamî ev navend hatiye amadekirin taybet ji bo şiştina gurçikan ku li vê derê nexweş derbasî vir dibin gurçikê wan tê şiştin hevala min Leyla Alî kar be niha li vê derê wekû dîmen jî xuya dike ev cîhaz ev odeyê hane ku nexweşan pêşwazî dike li vê derê cîhaz hene nexweş li vê derê gurçikê wan tê şiştin ji bo bêhtir em derbarî agahiyan derbarî vê navendê de werbigirin çiqas zehmet e yan jî çi alîkarî bi wan gerek e rojane çiqas nexweş pêşwazî dikin ev cîhazê li vê derê çiqas têrî nexweşên hane di kantona Firatê dikin nakin li kêlek me berdevkê navenda şuştina gurçikan Elîcan Hemî amade ye. Heval Elîcan em spasiya we dikin û dema xwe ji me re veqetand hûn beşdarî bernameyê me bûn. Em dixwazin niha tu ji me re hindekî behsa vê navenda şuştina gurçikan bikî. Yanî çend cîhaz tê de hene ev ode çiqas dikare nexweşan pêşwazî bike çiqas ev cîhaz têrê dikin têrê nakin tu destpêkê behsa vê yekê bikî. Em destpêkê spasiya Qenat Ronahî TV dikin û bi xêrhatina we dikin. Em li virê cî şuştinê gurçika teqrîben 17 heya 18 saxî me hê. Em çar cîhaza me hene. Di selbîn ew di selbîn di cî îcabî ne ên saxî kebid. Îcabî C û B. Sax hefte cara tên. Celsî xwe jî zatî bi îhala tibbiyê tên doxtor dişînin. Astengî em tê dibînin jî tenê no cîhaz ney kafî yanî ji selbî re em ney kafî ye. Saxê eded selbî pir. Ez vê pirs dikim niha te got yan şanzdeh 17 vê derdorê nexweş tên. Ev rojane yan jî mehane ne yanî mesela mehê 17 nexweşê we hene lê rojane ew qas nexweş tên. Na va 17 nexweşa li ser mehê pareve kiriye. Mesela her saxekê heftê di cara tê. Mesela merkezî royê sebtê de vekirî heyanî pêncşemê ten royê înê etle ye. Sax jî li gorî bernamecê xwe tên. Sax tê mesela heşt heya yonze celse çar saeta ber dirêj dike. Û hevden sax dimê heftakê de tê. Yani van hevden saxna ke mehê komel were heya mesela digine mehê 110 celse 120 celse ji van saxna. Ew jî zaten li gorî ku bijîşk diyar dike yanî çend cara gere were şiştin. Niha te behsa ew ê kir, behsa cîhazên negatîf wê mesela ev ferqa wan çi ye yani? Te got selbî û îcabî ev pozîtîf û negatîf mesela çi ferqa wan heye? Û te behs kir zehmetî di warê cihazê yê negatîf de heye. Têndekî vê ji me re şirove. Niha cîhaz giyekin. Cîhaz gî no'ek e bes me cîhaz tedî sax nehe saxî nehene ke bêdin sî bîye em no îxtîlat nakin. Mesela sax nehê vê saxîya vê re tune tenê bes gurçik sekinî qisûr kulewî vê re hê kebet vê re tune fen cîhazî kebet kezeb erê me başqe kiriye. Bi hês mesela 4-5 saxî me ê kezebê ê sî jî hê ê bî jî hê em vana mesela ser cîhazî ê kezebê me jê re xesis kiriye em dişûn. Zatî ê selbî jî saxî me hejma ê selbî pir e. Ê selbî jî vobikûn van saxîya vê re tune tenê bes qisûr kulewî mizmêne. Çend cîhaz in? Na mesela çend cîhazê ê negatîf hene û ê em bêjin selbî û îcabî çend in yanî cîhazê? Niha cem me çar cîhaz in. Me di di yek kebêd sî kebêd bîye û her dî me jî selbî ye. Ê niha li vê derê navenda we ji bilî yanî pêwîstî we bi cîhaza heye ku bikanibin hîn bêtir hejmara nexweşan pêşwazî bikin. Ji bilî wan meselen zehmetiyên ku ev navend dikişîne yan jî tiştên pêwîst ku hûn bikanibin bi awayekî baştir hîn xizmetekî di vî warî de ji bo nexweşan pêşwazî bikin çi bi mesela vê navendê pêwîst e? No tenê meseleyê pêwîst e hinek derman e din yanî ku werin. Taban tê yanî derman tê û mûrên sawa dimeşê em hîn tişt nedin dixwazin me gerek in tenê vayê tiştek din jî ne gerek. Gotinek wê dawî hebe, daxwazekî we hebe hûn derbarê vê navendê de yan jî ji bo nexweşên ku tên bixwazin tiştekî bêjin? Tenê tiştî em dixwazin bêjin ku her nexweşekî tê virê ku celsê xwe temamî derbas bike û xiyabetê tune bin. Mesela saxat xwe ez dike. Doktor jê gotî heftê du roja heftê du roja tê de derbas bike û hoja xwe hebe û em spasî Qanat Ronayî TV dikin. Gelek spas ji bo te ku te jî derfet da me em vê navendê ji bo temaşevanan şirove bikin. Gelek spas. Belê Aras ev navenda şiştina gurçika li bajarê Kobanê ku girêdayî desteya tenduristî ye ku li vê derê jî ev navend bê pere nexweşan pêşwazî dike. Bê ku nexweşên ku têne vê derê ti pereyan nade bi awayekî yanî belaş e bê pere ye ku ev bi xwe jî alîkariyekî mezin e ji bo nexweşên hane ku derbasî vê derê dibin ji ber me got yanî li herêmên din yan jî devera ku nexweşxaneyên hane ku bi peran kar dikin şiştina gurçikan gelekî biha ye yanî nexweşekî nikare heftê ku em bêjin her carekî şiştin 50 dolar bê heftê pêwîst e 100 dolarî ji bo şiştinê bide mehê dike ku 400 dolar. Bi rastî jî ev jî zehmetiyekî mezin ji bo nexweşan peyda dike. Mesrefekî zêde ye. Lewra ev navend ku nexweş sûdekî baş jê digirin ji ku bi awayekî bê pere vê derê gurçikê wan têne şiştin. Mihemed beriya ez xatirê xwe ji te bixwazim em mijarê bi dawî bikin. Gelo hin nexweş li wir henin karîbin biaxivin nerîna wan em bigirin heger zehmet nebe? Bi rastî Aras yanî belkî niha te dîmenan de jî temaşe kir yanî dîsa hevala me dikare bare parve bike. Yanî ji ber ku niha di dema şiştinê de ne bi rastî yanî me jî dixwast em nêrînê wan bi we re parve bikin hewl bidin biaxivin çiqas sûd ji vê navendê werdigirin lê em derbasiyê ji wan re dixwazin bi hêvîna ku demekî nêzik de baş bibin êdî pêwîstiya wan bi vê şiştinê nemîne bi rastî ji ber şiştina gurçikan jî yanî bi rastî êşek xwe heye yanî me dixwast em nêrîna wan jî parve bikin lê wekû dîmen de jî xuya dike du kesên bi temen mezin in û nexweşiyê nikaribûn tam yanî îfade bikin yan jî bi me re biaxivin. Belê. Em jî hêviya derbasbûn û silametiyê ji war dixwazin. Mihemed gelekî spas ji bo te û dektorê ku beşdar bû. Got bawekî zindî ji bajarê Kobanê li gel me hazir bû.